Bismillahirrahmanirrahim. Di van dewletê dinyayê de evqa partiyên siyasiyê ku hene bi layîqliqê bi demokrasî bi komûnîzmê bi sosyalîzmiyê yanî bi qanûnên beşerî ku rêveberiyê dixwazin û qanûnên Allah Teala lixo dikin, wan îptal dikin, wan qedexe dikin, wan radikin, înqîlab û dewrimê li wan dikin. Ev dewlet jî ku bi van partiya xwe digire, evane hemû taxût in. Yanî ji heddê xwe derbas kirine li ser erda Allah Teala heqê hakimiyetê ji Allah standine û ji xwe re îdîa dikin. Evanê ku hûn va partiya hûn dişopênin, alîgirî û piştgiriya wan hûn dikin, endamê wan, serokê wan, rêveberê wan, evane hemû jî dibine taxût. Van kesê ku li dinyayê li pey van partiya û serok û mezinê wan çûne roja qiyametê yê bê ya Rabbî me îtaeta serok û mezinê xwe kirin û wan jî em ji riya Allah Teala em dûr kirin. Ya Rabbî di qatî ezab, di qatî ezabê ku tu dê me bide wan. Êdî gelî vanê gon pey va partiyê siyasî diçin ê layîqliqê û demokrasiyê û qanûnê Allah Teala îptal dikin û naxwazin vegerin, ji pey wan partiya vegerin. Raya xwe, oya xwe, dengê xwe nedine wan. Alîgirî û piştgiriya van partiya nekin. Bê çawa ew e ji rê derketîne yê we jî bi xwe re ji riya Allah Teala, ji qanûna wî, şerîeta wî, ji Qurana pîroz û ji riya Muhammed aleyhî selatu weselam wê dûr bikin. Da û nebêjin ya Rabbî wela me biya serok û mezinê xwe kir, wan jî em ji riya te derxistin. Ya Rabbî diqatkî ezab bide wan. Ji xwe hûn jî hûn ê di ezab de bin û ew jî hûn ê bi hev re hûn ê di ezab de bin. Ji bo ku ev poşmanî çênebe ji niha de tewbe bikin vegerin, dev ji wana berdin. We'tesimu biheblillahi cemî'en. Hûn hemû bi hev re xwe bi werîsê Allah Teala, bi benê Allah Teala yanî bi kîtaba wî, bi qanûna wî, bi şerîeta wî xwe bigirin. Da hûn xilas bibin. Ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.